Bi bedelê pir mezin em giyaşin rojekî îroj û ji bona wê jî rojekî pir dîrokî ye. Îro dawiya diktatoriya DAIŞ'ê hatiye. Rojekî girîng e ji bo tevahî gelê me. Ji bona wê em vê rojê destpêkê li hemû malbatên şehîda li gelê hemû ku berxwedanî him madî him manewî destek danê vê roja îroj di vê şoreşê de ciyê xwe daniye em ji bo hemû we pîroz dikin. Ev roj rojekî dîrokî ye him wek meha Adarê rojekî dîrokî ye him wek dawiya dawiya anîna li DAIŞ'ê rojekî dîrokî ye. Ji bo nayê em vê rojê gerek pir bi wate bibînin. Hele wek di nava desthilatdariya DAIŞ'ê de ku zilmekî pir mezin li ser tevahî gela çêkir. Îro bi hêza YPJ û hemû hêzên ku li bi rastî bi îrada xwe tekoşîn kirin, zilm qebûl nekirin, desthilatdarî qebûl nekirin, ji bo azadiyê gela şer kir, îro ji rojekî bi vî rengî ye. Ji ber vê jî em vê di şexsê YPJ'ê de yê ku bi sayê serokatî heta roja me îro hatiye, bi sayê Rêber Apo em giyaştine vê rojê kî em zilmê desthilatdarî ya ku zihniyeta zilam di şexsê DAIŞ'ê de îro xwedayê rû, di şexsê Erdogan xwedayê rû û li ser gela desthilatdarî dikin. Îro YPJ ji van hemû desthilatdarî, zihniyeta desthilatdariyê dê bes e. Îro em li vê derê ne, em ji bo gela, ji bo hemû gelên bindest, ji bo hemû jinên ku tekoşîn dikin, hemû jinên ku desthilatdariyê qebûl nakin ji bo ku bikaribin hemberî DAIŞ'ê bisekinin, îro em wê hêzê temsîl dikin. Ji ber vê jî dibe îro rojekî dawî ye dawî anîna berxwe desthilatdariya DAIŞ'ê ye. Lê belê her tim zihniyeta desthilatdar dibe bi rengên cuda cuda îro xwe derxîne pêş. Feqet em her tim em dibêjin em wek hêzê YPJ em li vê derê hene, em ê her tim berxwedanî bikin. Tu carî tu carî wê tu kesekî nikaribe hêza jin bişkîne, îrada jin bişkîne. Li kî derê zilm hebe, li kî derê serdestî hebe, li kî derê zihniyeta zilamê 5000 sal hebe, li wê derê YPJ heye, li wê derê jina îrade heye, jina ku ji bo azadiyê têkoşîn dike heye. Ji bona wê em dibêjin em her dem li her cî li ku dibe vera bibe em hazirên ku berxwedanî li hemberî vê desthilatdariyê bigirin. Berê wê jî em vê rojê dîsa li hemû kesên ku berxwedan dikin, hemû kesên ku ji bo azadiyê dilî wî lê dide em pîroz dikin û em dibêjin her tim wê serkeftin ya me be, her tim serkeftin ji bo kesên ku ji bo azadiyê dilê wî lê dide.